Şimdi atam Ahmet Khani'nin Kürt milletine olan bir mesajını okuyacağım. Diyor ki, Ez Mehmed hikmeta Xwedê da, kurmaj di devleta dinê da, aya bi çi hewîmane mahrum, bil cümle ji bo çi bûne mehkum. Gerdê hebiya me padîşahek, layık bidiya Xwedê külahek, tayin bibiya ji bo wî bextek, zahir ve dibû ji bo me bextek. Hasıl bibiya ji bo wî tacek, elbet dibû ji me jî rewacek. Gemxwarî dikir li me yetîman, tînene derê ji destê leîman. Galip nedibû li ser me ev Rûm, nedibûne xerabê destê bûm. Herçî birî şûrê destê himmet, zebt kir ji xwe re bi mêranê devlet. Gerdê hebiya me ittifaqek, vekra bikra me înqiyadek. Rûm û Arab û Acem temamî hemiyan ji me re dikirin xulamî. Tekmîl dikir me dîn û dewlet, tahsîl dikir me ilm û hikmet.